ser hespê xwe ji deriyê kon hê dûr neketibû. Ji xwe re got, Ku ez di bin gotina Filît de bimînim, Şîrînê bêje Elî ji Filît tirsiya, newêrîbû bi min re biaxiviya. Çiqasî Filîto bi darê zorê jî ji wê re dibêje, Tu dergistiya min î, lê Şîrînê jî ji min re soza revê dabû. Got ez ku Şîrînê re tiştekî nebêjim, wê bêje ji Filît tirsiya, derket, bi heybet berê xwe da Şîrînê, got. Ez dêna xwe didim te, rengê te çûye kêfa te ne wek cara din e, rûyê te, hinara sûretê te berjêr bûye ser lêvên te. Tu zanîbû gava min berê xwe da vira apê min derket pêşiya min. Ji min re got, Lawo, were nekeve pey sozekê jinan, tu dizanî porê jinan dirêj e aqilê wan kurt e. Gava tu herî nava konê Filît bi we derkeve ew ê şêrînê pişta xwe bide te, guh bide bi te nake. Bi rastî jî ne bext ne soz e ne we jinan heye. Min jî ji mamê xwe re got, na gotina tu dibêjî ne rast e, Şêrîn xanim jineke ne wek wan jinan e. Ji min re soza revandinê daye, were kuştinê jî wê bi min re were. Şêrinê gava ew gotina Elî bihêst li halê xwe poşman bû, gazî kir û got, Elî bisekine. Elî li paş xwe vegeriya û got. Elî Xwedê serê min ji serê te peyayê hêja re bike bi qurban. Xwedê dizane Elî etmanekî mêrxezekî mêran e. De îja gava tu ji vira bi rê ketî, Xwedê mala sixûr û fesedan xerab bike çûne salixê min, min û te ji Filîtê Quto lawê Şemê re dane. Ew du roja Filît bi destê zorê hatiye li nava konê min bûye mêvan. Bila Xwedê serê min li dora serê te bigerîne. Soza min ji te re daye ez li hê li ser soza xwe me. Ez tirsiyam, ne ji kuştina xwe, tu zanî Filîtê Quto mêrxazekî bi kafîl û bi kefîl û deman e. Ditirsim, sibe baja pozê kevî pêşiyê karwan di rûyê min de derbe derbekê li texê li texe li texe kerwanê we wê li wira bimîne. Tu dizanî ev heft sal e di nava we de xela ye. Ez dizanim destê dê û bavan sar bûye ji welad weladan weledan. Bila gelê we ji rûyê min çavên wana nemîne li rûyê rêyan nan. Te îca tu here kerwanê xwe sibe derbas bike. Ke qavê girê kaniyê bedreştî li pozê kevî wexta kerwanê te derbas bû ez ê bidime pey te werim. Bila sonda sonda qesemê li canê min bikeve ji xencî Eliyê Etmanekî ji zilaman. Bila navê mêran li min heram be Şîrîn xanim ji xencî Eliyê Etmanekî nahêle destê tu kesekî têkeve nava kiras û ruhê û can. Ez ê ji te re wer ez ê ez ê ez ê ji te re werim. Ez li ser soza xwe me tu bi ku de herî ez ê bi te re ez bi te re me. Elî got Şêrînê tu xeman neke rabe xwe bixemile bixem bi bixemila qîzaniyê 24 terza û qeyda were li delavê qîrê li kaniyê bedest ku derbas be bigihîje karwan. Gava ku Filît hate pêşiya karwan ku belak daket De îja wê çaxê tu li me mêze ji min mêze ji min ji lawê Şamê kî kî berxe kî miye kî ho gogeçê beran e. Êdî gotinên her du zilaman ji hev derbas bûbûn. Şêrînê di şûn de veger Şêrîn bi şûn de vegeriya çû kete aliyê herema jinan. Elî Penî Elî Panî dabû çilboz gajota nava karwan. Çavê Filît lê bûne dê tazikên xwînê. Êdî karê wî bi şêrînê nemabû. Di nava wana de zilam zilam wan de wan de zilama li ser jinan tune bû ku di şera şerê de bûya ji gulê gule ber bernedidan jinan. Li pişt li pişt kon hespê wî amade kiribûn. Li hespê xwe siwar bû. Ji bona şerê sibê çûyîna pêşiyê karwan ber bi konê xwe ve çû. Keç û bûkan bi sedem bi sedem bi sedan li dora şêrînê girtin zanîbûn wê sibê bibe şehîd şahîdê serê şerê Elî Etmanekî û Filîtê Qûtoyî sedsalê. Şêrînê jî êdî zanîbû be bêçareya divê li li pey Eliyê here heger ku bimîne êdî te tebata wê ji destê Filît nayê. Kete nava sindoqa xwe kîjan kincên avayê Xwe yê rindê li xwe kir, çiqas pêşeniyên rind hebûn da serê xwe. Zanîbû birina zer, zêr û pera jê re ne ne pêwist ne pêwist bû. Roj çûbû ava êdî xwediyê konan di bin konê de mûm û şimdanê xwe vedixistin. Şivanan pezê xwe tanîna nava el êla, guhera berxwe berxvana berxên xwe dikirin koza. Şemê ji dewsa xwe rabû, destmala xwe yê hevrîşim di bêrîka xwe de derxist, bi saxî şîna şîna Filît digerand. Bi çavên hêsîr hate pêşiya konê Filît, destmala xwe lê da, hêsîrên çavên xwe paqij kir, derbas bû. Bala xwe dayê Filît bi hêrs li nava kon rûniştiye. Kêfa wî ne wek caran e. Reng lê çûye, ji hêrs ji hêrsa dibê Dibê tu kê re lêxe xwîn jê naniqute. Şemê vegeriya konê konê xwe destê xwe avit avite kelamê qedîm Quranê. Ji ji dîwarê kon peya kir, hat pêşiya Filît çok erda erdê lê kete lê kete lavayan. Got ez ê jê re cêya bikim, jê re bêjim aweye stra Strana got, Lawo, tu kurê min î, min aniye pêşiya te bi awayê kurmancî, jê re dibêjin kilamê qedîm Quran e. Lawo, ez dêna xwe didim didimê du seyîsê çerxê çerxa dîsa çerxa wek carê tu herî şere kir şere kirina kirine na nava xwe tîmar dikin. Ez dizanim ji bona şerî Eliyê Etmanekî û Emê Mamê gundî ye, îro kerwanê wana daniye li devê delavê Qîrê. Wê sibê li kaniya Bedreşê re derbas bibin. Herine welatê Rojka, lawo bi gotina mikra mikrê jinê neke tu dizanî Emê Mamê gundê çend sal ewilî tu ji destên neyare xilas kiribû. Lawo bi Xwedê kim ez Ez dizanim emê emê etmanekî bi tivinga destê xwe bawer e, lawo Elî jî biraziyê wî ye, ez bi etmaneka bawer im. Hetanî niha çiqas ji vira derbas bûne çûne ji xwe re li welatê me kirîne kirik nan. Lawo çi çûye pêşiya wana xêr ji bazar xwe bazara xwe nedîtiye hatiye kuştinê. Tu dizanî hetanî niha nedane tu kesî bac û xeraca riya pênc pereyên xwe bi kasa me de ber bi kasa me de berna bernedane. Ez ditirsim wê derbekê li perî pêsîra texe cinazê te yê bimîne bimîne li li kevanê qîrê hêviya teyr û tûyê çolê. Te digo te digo qeyd Filît Şamê nabihîze têkilî mabû serê wî. Di ber de eniya wî qirmiçî hatibû bar hatibû berjê ber hatibû berjer bûbû ser çavê çapê biriyan. Mû ji bedena xwe şaş nekir. Şemê zanîbû ji riya xwe venagire. Ji xwe re got ka ez rêyeke dinê bajome pêşiya belkî hinekî nerm bibe. Ka çawa bike dê ya dê dê ye derdê derdê welede derdê weleda zor e ya kî minanî Filît pê bi Pê bi pê diçû mirinê an jî wek wê qira etmaneke bianiya. Dîsa Lewand got, Filîto, lawo were meke, berxê min meke. Tu dizanî mistê birayê te çûye û xerca salê li vir nîne. Bisekine wê yekê ma meke. Bi 1500 siyarê reşkota bawer neke. Lawo ez dizanim li hember te emê etmanekî û Eliyê biraziyê wî ye. Lawo Xwedê kim bi Xwedê kim. Lê di şewitiya te li kêleka te kesek tune ye. Ez rind zanim hûn pir in derba ewil de pirre wê ewil de Pirê wê yê zorê bidine hindikan lê yek yek ji wê derbekê li Elî an jî li Emê Mamê gindiye kixin paşê ku li wana bibêje pêsî dengê ez bi wana bawer im ew ê wê çaxê bibine mînanî hirça ser kudika wê derbekê li pêsîra berxê min berxê min xin di şewatê te tune ez ditirsim heyfa te yê li erdê bimîne. Ew ê şevê wisa derbas bû kesek raneza temam Temamê Ela Reşkota tevê heft gundê Ezdiyan hetanî sibê ketine xewn û xeyalan. Bila siber reng be wê herine temaşa ser şerê Filîtê Qûto Elî Etmanekî. Seyîsa timar didana hespê Filît, çerxa hespekî sorboz bû, eniya wî çal, navtenga wî bi qendîl bi di Kurdistanê de di nava hespan de deng deng dabû. Her tim ji Filît re digotin, Filîtê Qûto bavê Kerem, siyarê çerxê, pincê şem pîncê şemê.